Rêkên diyalog û dîplomasiyê ku di çarçoveya çareserkirina pirsgirêkên navdewletî de dihate bikaranîn, êdî ew mekanîzma xetimiye û zerbeyeke mirinê xwariye. Ji bo îro şûn de jî pêwîst e ku mirov eqil bi eqilane tevbigere û pêşbîniyan bike û her wiha pêşbînîkirina pêşerojê eger nemumkîn jî nebe û negengaz jî nebe gelek zehmet e. Mînaka Venezuelayê nîşa me daye ku ka bihêzkirina eniya navxwe çiqas bihêz e û ji bona me mînakeke ibretî bûye. Bê ku teslîmiyet hebê, di çarçoveya dewletê de, di bîrokrasiya ewlekarî û siyasetê de û her wiha di meqamên stratejîk de bê ku kesên ku hatine veguhertin hebin, mirov rabe ke serokê dewletekê tevî jina wi nîvê şevê li nav cihêt wan derbixê bibe. Birevîne û bibe, eva tişteke wisa nîne ku ji aliyê hêzeke bê guneh ve bê kirin. Niha hate famkirin ka em çiqas samîmî ne û çiqas hewl didin eniya nav xwe bi hêz bikin. Niha we fam kir ku ka di armanca Tirkiyeya bê teror de çima em ewqas israr dikin û çima em vê îradeyê nîşan didin. Niha we fam kir ku Yekîtiya netewî û biratî û herwiha hevgirtina me ji bo çi ye û herwiha biryarderiya me ya parastina vê pêvajoyê çi ye? Niha we fam kir ku Kurdê Kurdê ku ji Tirkan hez neke nikare bibe Kurd, Tirkê ku ji Kurdan jî hez neke nikare bibe Tirk. Di vir de we dît ka ev bihêzbûna me û û bi qeweta me ka çi ye.